Şivêdî li Bexdayê çi çêbû? Ewa êketiyê kirî xiyanet e yan siyaset e? Boçî parlamantarên Şîe pitirî yên êketî bi biryara cudakirina Silêmaniyê dilxweş bûn? Dem baş li gel me bin di Îvana Storî pêşkêş kem. Sê roj e Parlemanê Iraqê nenivistiye. Sê roj e Kurd şerê wergirtina mafan dikin û aşkeranî ne çend roj e Şîe û hevalên wan ên Kurd bi zava lawazkirina Herêma Kurdistanê dikin. Çendîn maddeyên girêdayî bi jîn û jiyara xelkê Kurdistanê bo sê salên bihêt li Parlemanê Iraqê hatine pesendkirin. Wesa diyar bû ku hemî bi dilê Kurdan nebû. Lê ewa bûye rojeva Kurdistanê, xala cudakirina Silêmaniyê ji Herêma Kurdistanê bû. Ku partî û beşekê zor ji xelkê Kurdistanê ev bizave bi xiyanet û xakfiroşiyê bi nav dikin. Û niyeta yeketiyê paqij nabîtin. Li nav Parlemanê Iraq Yeketî li gel layanê Şîe rêk kewtin, dengyan da ke Kurdistan dabeş bikin Silêmanî li Herêmî Kurdistan ciya bikenewe bû du aney pare, bû du filis, bû pare و Şîekan çepleyan bû mewqifî Yeketiyan lê da. Em helwîsteyan niwan ke Herêmî Kurdistan ewha lawaz bikin û bikene qanûn li nav Parlemanê Iraq û rêkewtinî ewhayan li gel yan kirin. Evê xelkî Kurdistan Sizayê em mewqife bidatin û dengî jî. Di wê xalê de hatiye, ji egerê nerazîbûna her parêzgeheka herêmê, ew parêzgeh dişêt rastewxo serederiyê li gel hikûmeta Iraqê biket. Lê ji ber ku eva plana êketiyê û parlamentarên Şîe bûye, lewra partî û hizbên dî yên Kurdistanê wesa dibînin, dîsa bêhna xakfiroşî û xiyanetê ji evê bizavê dihêt. Bi tenê partî li dijî babetê cudakirina Silêmaniyê ji Kurdistanê nîne, belku parlamantarên hemî hizbên diyên Kurdistanê jî deng bi wê maddeyê nedan û li demê pesendkirinê jî Şîeyan dest qutan berî êketiyê. Ewana bi xwe kire destkeft û serkeftina mezin nîşan da. دەنگمان لەسەر ماددەی 14 دا، بەم شێوەیە دەستمان بەرز کردەوە. صوتنا على المادة 14.